Peygamberî ki wîsanın ku tüccar tımakkarî nekirine. Hemû tiştê xwe bi hemî kesî re par vekirine. Heta bi cejna xwe jî îro em bêjin ji rojhilat hetanî Japonyayê heta welatê Ewropa hemî tev bi hev re pîroz dikin. Em jî dibin kesê ku komê ku qewmê ku dixwaze Newroz pîroz bike Newroz li hemîya pîroz becardin. Xwişkino birano mêvanên ezîz win dizanin hilbijartine bi Xwedê tenê em belediya yanî şaredariya hilnal bijêrin. Ev partiyê desthilatdar tinazê xwe bi mêjiyê me dikin. Dibên ev 100 sale me serdestî li Kurda kiriye. Demekî Kurd qaîlin ku hêjî dengê xwe didin me. Alîkî CHP ye, alîkî AKP ye, aliyê din MHP ye.